بۆ قسەکردنی زیاتر لەبارەی دۆخی ئێزدیان لە دهۆکەوە بەڕێز مەحموود ئێزدی یاریدەدەری بەرپرسی مەکتەبی ڕێکخستنی پارتی لە نەینەوا لەگەڵماندایە. بەڕێز مەحموود ئێزدی سڵاوتان لێبێ ئەم کاتەتان باش. سلاv بۆ تەکەکێ من دخواست دەستپێکێ دە بپرسم نها 9 ساڵ لەسەر ژەنۆسایدا 74ان دەرباز دبن 9 ساڵێن گەلەک بێ ئێش و ئازار گەلو نها ساڵا 2023 دە ئەو ئێش و ئازارێن کو خەلکێ شنگالێ جڤاتا ئێزدی دژێ چ ئێش و ئازارن کەکێ؟ بەلێ من دڤێت li destpêkê ئاماژێ vê roja reş û nexweş bidam eva ku heqet rojeke reş e ya nexweş e dîroka gelê Kurdistanê de û bi taybet civaka Êzdiyan de ew jî bîrînana karasata 38e ku 9 sal derbas dibên li ser vê karasata hinda mezin ev bi serê civaka Êzdiyan de hatî. Heqîqeten خەلکێ me yê Şingalê yê rewşeke nexweş de. Wez'ekî xerab e, serray wê çendê jî hemû xîvetgeha ve kempa ve dijîn li jêr desthilata Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Dikarim bêjim Hikûmeta Herêma Kurdistanê destê harîkarî yê dirêj kirî bo awarên me xelkê Şingalê. Teqsîrî nekiriye, ewa mumkin biye pêşkêş kirî bo xelkê Şingalê. Lê خەلکێ me Şingalê muanatê heyn, êş û azarê heyn, kêmasiyê heyn û pirastî jî hikûmeta îttihadî jî wekû pêdivî xwe lê nekiriye xwe dana. Yani ew layenê ku berê xwe dete awarê xelkê Şingalê hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. بەڵێ بەڕێز مەحموود ئێزدی بۆ پێی بەڕێزتان یاریدەدەری بەرپرسی مەکتەبی ڕێکخستنی پارتین لە نەینەوا. ئێوە وەکو کوردانی ئێزدی تا چەند لە خزمەتگوزارییەکانی ئەو پارێزگایە بۆ کوردانی ئێزدی بۆ ناوچەکانیان ڕازین؟ حقیقەتەن ez çiyên bêjim dikarim bêjim xedemat yani eger hatbine pêşkêşkirin jî bo Şingalê neldîf hecmê wê damarê ye neldîf ew ê karasatê ye. Yani eger bên berawirdekê li navbera ewî damarê bikin ew ê karasatê bikin û wan xizmetguzariyet ku bêjin ku têne pêşkêşkirin bo xelkê Şingalê çên bêjin proje nehatine pêşkêşkirina xizmetguzarî nehatiye pêşkêşkirina. Ekîd waqeyê Şingalê barûdoxê Şingalê hemû jî girêdayî wê îttîfaqê ye ew ê îttîfaqiya li navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Îttihadî hatiye kirin berî sê sala ku wezîrê navxwe cenabê Kak Rêberî li gel wezîrê navxwe bi ser periştiya serok wezîrên Iraqê wî wextî Mistefa Kazimî bûye. Heqîqet hemû tişt girêdayî ew ê îttîfaqê bûye. Ew ê îttîfaqê eger duristehî bête cîbecîkirin û hikûmet bête pêşva ew îttîfaqa dê di xizmeta xelkê Kurdistanê de be. Ji ber hindê em neşên bêjîn خدمات هاتینە پێشکێشکردنا بۆ خەلکێ شنگالێ. چەنگو ئەو اتفاقا تاکیدێ الوێ چەندێت کات دوێت ئەو هێزێت بیانی پەکەکە نەمینتە چای شنگالێ دات ناڤە شنگالێ دا. یعنی مجموعەکە خاڵە ئەو اتفاقە بخۆڤەت گرێت. شوانە نەمانە وان هێزێت بیانی ئەڤێت نە شەرعی الچای شنگالێ. انتخابکردنا ئیدارەکە شەرعی بۆ خەلکێ شنگالێ. یعنی هەندە عوامل هەندە هۆکارێت هەین بێ زەمینە بێتە خۆشکردن خەلکێ مێ شنگالێ بزەفرتەوێ درێ. دیسا ئەو اتفاقە تاکید لێ چەندێت کات لازمە 2000 پۆلیژی بێنە دامەزراندن زەمینە بێتە خۆشکردن ئەمنیەتە دەڤەرێ بێتە پاراستن ئاوادانی چێ ببێت ئەف عوامل ئەف خاڵ هەموو بێنە جێبەجێکردن شنو پاش خەلکێ مە بزەڤەرتە سەرجووانێن خۆ ئەم پاش چین تاکید بکەین خزمەتگوزاری دێنە پێشکێشکردن. یعنی هەندی ئەو هێزێن بیانی ئەو هێزێن نەشەرعی هەبن. Li Çiyayê Şingalê bi dîtina min dê behane peyda ket bo dewletên iqlîmî û nexasim welatekî wekû Tirkiye hevsinûr e digel me ku dem bo demî Çiyayê Şingalê û xelkê Şingalê dikete armanc bi hebûna bi behaneya hebûna hêzên pkk li Çiyayê Şingalê li ser erdê Şingalê. Belê. Baş e kekê Li hindê çû xizmetgozarî bi heqet bo xelkê Şingalê nehatiye pêşkêşkirin. Baş e kekê Mehmûd niha rêkeftina Şingalê hate kirin. Bi çavnêriya Neteweyên Yekgirtî. Welatên mezin ê cîhanê dibêjin lazim e rêkeftina Şingalê were cîbicîkirin, Amerîka, Brîtanya, Neteweyên Yekgirtî. Ji bo çi hikûmeta federal xalên rêkeftina Şingalê cîbicî nake? Yanê tu nirxandina te çi ye? Berê bi heqet wekî me tekîd kirî yanî îtîfaq pêşî sê sala hatiye îmzakirine li navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Îtîhadî. Em jî ew ê pirsiyarê dikeyn boçî Hikûmeta Îtîhadî mumatilê diket, boçî tereyîfê diket, boçî tenfîva wê îtîfaqê nake. Tebîî netenfîvkirina yanî cêbecî nekirina wê îtîfaqê xelel xelkê me Awarên me ev yê li Herêma Kurdistanê ta xîvetgeha de ew zerareke mezin bînin. Min tekîd kir yanî ew hebûna hêzên biyanî wekû pkk û hêzên neşer'î çe Şingalê de hemû egerên xelkê me bi zivirêt bo ser cûwanên xwe û dest bi jiyaneke taze biketeve. Em jî wê pirsê dikin bi heqet bo çî Hikûmeta Îtîhadî heta noke terefê dike, teherubê dike, hazir nîne bête pêş bo cîbecîkirina vê îtîfaqê. Em jî daymen evê pirsê arasteyê Hikûmeta Îtîhadî dikeyn. Belê. Berêz Mehmûdê Êzdî, pêtan وایە پەکەکە بۆ خۆی خزاندۆتە شنگال؟ چی لە شنگال و لە ئێزدییەکان ئەوێ؟ وەڵای ez tesewir dikim yanî mana pkk îro roj eger em temaşe bikin çû behane nîne hebûna xwe îzbat biket çiya Şingalê de. Pkk meydana wê xebatê ya waziha ye diyar e zelal e Bakurê Kurdistanê ye. Bila kerem biket biçit Bakurê Kurdistanê bostekêş Bakurê Kurdistanê azad biket. Eger wextekî hat bêt xwe dît bêt li Çiyayê Şingalê bo hindê bibite hokarek em supasiya wan dikeyn. Lê îro çû muberrir nîne pkk bimîne. Eger bên muqareneyekê li navbera pkk û hêzê dixweş bikeyn, bîra me hemû ji têl ser emrê cenabê Serok Barzanî û wextî Serokê Herêma Kurdistanê bû, Pêşmergey ço qesta Rojavayê Kurdistanê kir, muhîma xwe bi dawî îna û neyêle Kobanê bikeve destên DAIŞ'ê û piştî ew muhîma bi dawî hatî Pêşmergeyê me yê Herêma Kurdistanê zivirê vel ser emrê cenabê Serok Barzanî. Ji ber hindê ez tesewir dikim pkk ecindaya ecindaya hindek welatên iqlîmî cêbecî diket li deverê. Û ya waziha ye zelal e ji ber hindê jî pkk nexwaze çiya Şingalê bi cih bêlit û bi heqe jî îro yanî her cihekî aramî tê de çêbit an hêzên pkk berê xwe de bitê wezekî ne tebîî yî ne durist li wê deverê peyda kiriye vê cihê çiya Şingalê bit Rojava bêt Rojhilat bêt Başûrê Kurdistanê bit eva daimen mebdeê Pkk bûye û tewciha wê bûye. Kekê Mehmûd yanê mirov dikarê bêje ku yanê tu destnîşan dike ku pkk ajandeya hin welatan cîbicî dike, Bexda jî nikarê bibe rêgir ku yanê ev ajenda ji ji Iraqê re jî zehmet in ku bikaribe pkk ji Şingalê dûr bixe. Ez bawer im yanî Şingal îro roj we bûye babetekî stratejî, babetekî giring bo dewletên iqlîmî û nexasim cizekî esasî ye jî parçeyeke ji Iraqê, qezayeke ye giring e, hevtixûbe digel Sûriye û bi rastî jî wekî min tekîd kirî pkk ecindeyên welatên iqlîmî cêbecî diket li deverê ji ber hindê jî naxwazit îro roj Şingalê bi cih bênet heta ecindeyên dewletên iqlîmî bi temamî nêne cêbecîkirin çê Şingalê de. Kekê Mehmûd mijarek gelek balkêş heye nuha gelek welatên cîhanê. Jenosayda ku li hemberê civata Êzdî, xelkê me Êzdî hatî kirin wekî jenosayd nas kirine. Welatên Ewropayê herî dawî Brîtanya. Çawa çêdibe ku Bexda, Parlamentoya Iraqê vê yekê weke jenosayd nas nake? Eger eger pirsyara xwe dubare bikey baş tênegeştim. Yanî min got çawa dibe mesela 14 welatên cîhanî ê ku tevkujiya li Şingalê wekî jenosayd nas kirine. Bexda heta niha ev yek weke jenosayd nas nekiriye. Çawa çêdibe ev yek? Heqîqet em dê li ser xetê bîn wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê wekû civaka Êzdiya jî daîm berdewam dê daxwazê ji Hikûmeta Îtihadî keyn ew jî wê pêngavê pavêjê çeng û xelkê Şingalê xelkê xelkê Şingal qezayeke ya girêdaya Iraqê ve rast e qezayeke hewiya wê Kurdistanî ye bes qezayeke girêdayî îdara Mûsil e. Û bi rastî jî berdewam dê daxwazê ji hikûmeta Îtihadî keyn ew ji wê pêngavê pevêj ew pêngava îro roj Elmanya û Brîtanya û welatên dîtir jî ez tesewir dikim wan çaverê dikeyn dê wan pêngava havêjit bo hindê evê cênosaydê el qelem biden û nasînên Ku karaseteke mezin e bi serê civaka Êzdiyan hatî. Bi tesewira min yanî ez dîtina min şermezereke geleke mezin e bo hikûmeta Îtihadî îro roj eger karaseta Şingalê bi cînosayd nenasînit û etrafê pê neke. Fe em dê li ser xetê bîn wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê wekû civaka Êzdiya berlemanê berlemantarê dixwe jî daîmen dê han deyn bo hindê Berdewam li ser wî weterî şol bikin û hikûmeta Îtihadî jî neçar bikin ew jî etrafê vê vê karesatê biket û zêdetir îhtîmamê û pîteya devera Şingalê bidin. بەڵێ بەڕێز مەحمود ئێزدی یاریدەدەری بەرپرسی مەکتەبی ڕێکخستنی پارتی لە نەینەوا لە دهۆک لەگەڵماندا بووی سوپاس بۆ کاتەی بە ئێمەتان دا. سپاس کاک مەحمود.